Li ser arîşeya zevî li navçeya Rovya a ser bi qezaya Berdereş alozî ketiye navbera her du hozên Herkî û Goran û bi dirêjahiya çend kîlometran çeper li hember hevdu girtine. Welatiyê van du hozan çekên cor be cor înane vê derê û eve çend demjimêr e li vê derê mane. ئێمە چۆن دەلێن ئەوە شێخان کەرکوک ئەوە خاکی کوردستان ئەوەش خاکی گۆرانە ئەمە تەنەزول ناکەین لەسەر خاکی خۆمان یەک بستیک با هەمی وێنە کوشتن تەنەزول ناکەین لەسەر. Hejmara çekdarên her du aliyan nêzî 2000 kes tête xemlandin û bi zavê didin çeperên xwe qahîm bikin. Hêzên polîs jî gihiştine vê derê û dawî bi aloziyan înan û her du hoz li ser vê li hev kirin ku bi rêka dadgehê vê pirsgirêkê çareser bikin. Ew herkê ji heyek bila malê xwe hatiye, derê tun welaze heger ew bi li ser neheqî 500 nefer bide kuştin, em in girtî em in 1000 nefer dide me bekuştin, hewekî li rêzekanî berekanî ceng da kuştin. Li ser vê babetê Qaimmeqamê Berdereş û Rêveberê Navçeya Rovya seredana nûnerê her du hozan kir û daxwaz ji wan kir vê arîşeyê çareser bikin û rê neden pirsgirêk mezintir bibe. Herkî û Goran du hozên mezin yên parêzgeha Duhokê ne û piraniya wan li qezayên Akrê, Berdereş û Şêxan dirûnên û di demên bihorî de her li ser arîşeya zeviyan çend carekan navbera wan şer çêbûbû.